Li bajarê Kobanê mewsimê berhevkirina fîsteqên Helebî dest pê kiriye. Fîsteq ji bo gelek malbatên Kobanê çavkaniyeke sereke ya debarê ye. Lê îsal cotkar bi gazin in ji ber mewsim gelekî qels derbas dibe ku li ser her hektareke erd nêzî 30 kîlo tenê ji fîsteqan dide. Taqeta xwe tune çikî mewad mewad neyrinde, derman neyrinde, derman sînî masînekî bîde eda ketî sûqê. Sebî girtinê daran jî tu zanî sedî 10 in 20 in wan teqrîben girtiye. Îsal ne sala xwe ye ji ber baran tune bûn. Sal çinî barana xweş bin wê jî îsal ji pêr re fistiqa xweş bine. Ji pêr re wê hinekî fistiqa xweş bine. Ji ber îsal qeregoz tê de heye. Îşte hinekî em nikarin xizmet bikin, em demî mazotê de mazota giran e em nikarin. Dora av didin, dora cût bikin, dora meselen çikî xizmetê dixwazin ji ber mostimî jî teban derman jî me kirêkî derman jî neyî rind e. Derman kî bîda ma kî sînî ma sînî ye. Em ê bîda îşe bab sûqê tinê ye. Îşte ji ber wanî henekî çikî zehmetî dare ser me re wala lazim e kîlo fistiqan gor vî dermanî vi kemayê biha lazim e kîlo xwe heft heşt dolar bin. Ê no em çar dolara dine ana haliyan çar dolar in çar û ribek in. Hesibî fistiqan î aşûrî kêmî çaran e î tirkî çar û ribek çar û 35an do. Dest pê kirî di sê riya berê de em bî hinek na holiyan berev dikine di riya sê riya çar riya dirêj dike. Hesibî baxçan baxçe hê rokê diqede hê di rone hê çar rone. Voyî me teqrîben em dî î me rokê diqede. Rokê teqrîben dorê me gî diqedin. Ji ber hin tin negirtiye.